رادیو دنگی گل دنگی توی هاواتیا جنابندان uçağına radyoya denge gelden başkoların heyecan irunde Haziran 2024 Düşemli Brüksel saat ne lamet ede. Hemen uçağın serisi ve peşkeş bikin demdem azadiyar heber apkoya. Sibe meşa cölemerge jişemzin hane des bebikelle cölemerge velidici deste serkirna şaredarya cölemerge de 8 Haziran'da mitinga bir duruşmaya şaredari yen gelen eme destur nedin deste serkirne vere pekanin beriya mitinge jive meş bene pekanin starta meşe jive sibe jinavça şemzin hane ya cölemerge bedayin hevsürken gişteyin DPP parlamenterinden parti o gelek kes ve tevli meşe beben Jivesi be saat 8 hande desbebike. Mele meşe şemzina nevesi be jinavendan avçe ugunden desbeke bike u 12 Haziran delige veri ugunden ve be. 12 Haziran de jive mele meşe ye navçe çele ugunden ve desbebike. Beşre ve melen meşan cölemerge begin hev u tevli mitinge beben. Miting dedi 8 Haziran'da liber mezgefta gever ya cölemerge bu beştariya hevserop nüner u revberen KC'de HDK, DPP, TJ Dem Parti ittifaka kedva azadiye PKT'den Dem Parti u rexistinin civaki bekwere. Bakure Kurdistan u Türkiye nöbet alıtıcı deste serkirne de Domer Çalakya nöbete yelidici deste serkina şaredarya cölemergeya Dem Parti u girtina hev şaredar Mehmet Sıdık Akış berdoğam dike. La Ankara hezekedu demokrasi yelidici deste serkina şaredarya cölemerge da xuyani da. Gerseya kulu kolana Sakarya kombu duruşun berskerin u berdevka mesajrana Dem Partiya Ankara nebat çalpan da xuyani xuen. Çalpan des şankir ku eve destur nedin ku vina gele kurtune ve hesbandın. Le edenişi reveberinden partiye çalakya nöbete yarıdıcı deste serkine daya despekerin duroja çaremin de devam dike. Hevsevuk eden partiye Ankara'ya Seyfettin Aydemir de çalakya dahibi. Le serteji liber şaredarya Bajir çalakya nöbete duroja şeşemin de devam dike. Liber şaredarya Mısırç Hevild u Veysel Karanici çalakya nöbete devam dike. Le eliheji çalakya nöbete liber şaredarya Bajir devam dike. Reveberinden partiye Şırnakı tekildarı meşadı 8 Haziran'da ya berbe cölemerge ve liber şaredarya Slopya da xuyani ekta. Parlamenter Nevroz Uysal Aslan u reveberinden parti u DPP u aktivistin teja hev şaredarından partiye yer navçıyan beştari da xuyani ebun. Hev sevkeden partiye Şırnakı Abdullah Günger akıvi u banga beştariya meşale cölemerge kir u gut iro roj roja berxvedane u xwedi derketina livina gele ve herkes tevliğin meşebibe. Bişti da xuyani girseydi ber şaredarya Slopya dest be çalakya nöbete kirin. Çalakya nöbete yalı navçeyin cizire u hezexeji berdevam dike. Keskin bayındır gut kurt hatta ku mafya ve bidest nekin devci tekoşine bernedin. Rixistinin meyader u tuaydere ve malbaten ku zaruken wandı şerde jana xwe destane u malbaten girtiyan re civinek pekani. Civinle salona davete ya kaplan hate pekanın reveper ununere DPP Dem Parti u hevsevke giştiye DPP keskin bayındır u parlamenterinden partiye meclisadayken AŞT'ye dayken nöbet adalete reveberin medder öhede u gelekes tevli civine bu. Bişti rezgirtine reveberin meyadere yüksel elmaz akıvi gut desilatariyek faşist heye u desture nadın kulle guri pivanen mruvaniye malbat merasimen cenazeyin zaruken xwe pekbine. Bişre hevseruke giştiye DPP keskin bayındır akıvi gur bu politikayın dagirkeri metingeri tecid u qayuman ev birskirek çareser nabe. Devlet adagirkera Türk dixwaze mejinir xerme qut bike dixwaze behtir me parça bike u jihev belav bike. Le nirxerme u hafızaya me rêberê me heye em heta dawî li nirxên xwe û destkeftiyên xwe xwedî derkevin û biparêzin heta em azad bibin dê têkoşîna me ji bidome.
Keskin Bayındır Gut muhattab çareseriya Pırskireka Kurt Reber Abdullah Öcalan'e. Çareseri jide azadiya Reber Abdullah Öcalan'de u devekirna deriye İmraliye'de. Çareseri ne zore eğer duhazın bi qirkirin Pırskireka Kurt çareser bikin xwe dixapênin. Kurt ve hata dawiye li ber xwe bidin. Civîn bi nîqaş û pêşniyarên çareseriyê bidawî bû. Li İstanbul'e şermezarkirina desteserkirine faşizm ji komên rêxistinkirin ditirse. Dem Parti bi tevlî bûna saziyên civakî û partiyên siyasî li İstanbulê qada Esenyurtê desteserkirina şaredariya Colemêrgê şermezar kir. Kesên di mîtingê de tîşortên qayyum bi cehme li xwe kirin. Hevserokê Dem Parti İstanbulê Murat Kalmaz axivî got qayyum encama zihniyeta faşîst e û li ser Kurdan te meşandin. Eger em mîrû li dijî xespkirina Colemêrgê dernekevin wê sibe şaredariya İstanbulê jî xesp bikin. Parlamenter Dem Parti Ayten Kordu ji axivî got em ê bi gelên Tirkiyeyê li dijî polîtikayê tûnekirine têkoşînê bikin û em ê wekî Seyit Rizayan li ber xwe bidin. Serokê CHP Esenyurtê Hüseyin Ergin ji axivî got ev berxwedan ne tene qeyrîna Dem Partiye ya gelên li Tirkiyeyê tevaye. Qayyum dagirkirine û sucê li dijî mirovaniyê em ê li dijî dagirkeriyê têkoşînê bikin. Herî dawî berdevkê Kongreya Demokratîk a Gelan HDK Cengiz Çiçek axivî got desthilatdarî AKP MHP bi salan e hewl dide rejima yek zilamî ava bike. Ev siyaseta faşîzane û em ê li dijî faşîzmê têkoşînê bikin. Mesele ne tene qayyume polîtikaya şer ya Kurd û sed salin li ser gelê Kurd de meşandine. Çiçek gotinê xwe serokê AKP Tayyip Erdoğan yê li ser desteserkira şaredariya Colemêrgê bi bîr xist û got em bank li Erdoğan dikin. 3 salin em dengê Birêz Öcalan nabihîsin. Yên ku dibêjin qayyum qanûnî ne, qanûnên li İmraliyê betal kirine û mafên ketkar û jinan desteserkirine. Qayyum û tecîz siyaseta tûnekirinê ne divê em têkoşîna xwe dijwartir bikin. Hatiyarkirin ku polîsan cih cihan êrişî gel kir û hin welatî binçak kirin. Çalakê bi meşa ciwanan ya li kolanan û berskirina duruşmeyan bidawî bû. Kamuşlu xwe ji bo meşamezin amade dike. Meşamezin bi pêşengiya înisiyatîfa geldi çarçoya pengava ji Rêber Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî dedi dosye hesiranê de li bajarê Kamuşlu were pêkanîn. Hatiyarkirin ku meş ve saat 18 de li çariyana Osman Sabrî dest bi bike û heta pêş ya navenda çandûhûnerê ya Mehmed Şêx Xwedon dike. Ji ber Kamuşlo wê ji bajarên Amûdê, Tirbespiye û Tilhemisê jî gelek kes pêştar bibin. Piştî meşê ve bi Erebî û Kurdî axaftin werin kirin. Komîteya Amadekar Bank li hemû pêkhatiyê li bajêr û gundan kirin ku tevlî meşan bibin. Dişerê azadiyê de li hengên ku destanên nivîsandin hene û mora xwe li dîroka serdemê dixin. Kemal Mervan Osoh bi nasnav Canşêr Şerewa yek ji van cangoriyan bû û li navçeya Şerewaya Efrînê ji dayîk bû. Hîna gelek biçûk bû li bajarê wî Efrînê êrişên dagirkeriyê dest pê kirin. Canşêr hingî şer nas kir û tecrübeya xwe ya destpêkê ya gerilatiyê li Efrînê dît. Di êrişekê hewaya li ser Efrînê de bi giranî birîndar bû. Piştî ku bîrînên wê rihet bûn ji bo hilanina tola bûyerên li bajarê xwe li qada berxwedana Yagirê Amêdiyê dest bi gerilatiyê kir û di operasyonê şoreşkerî de cih kirt. Canşêr di 20 Mijdara 2023 de tevlî fermandar şehîd hevreçiya bu gerilayê herî bilez yê li Girê Amêdiyê û bi ser çeperên dagirker de çû. Di vê çalakiyê de çeper û bendên dagirkeran hilweşandin û bi dihan dagirker ceza kirin. Gerila Canşêr di 12 Çileya 2024 de jî di operasyona şoreşkerî ya şehîd Helmet Dêralok de jî li Refên herî pêş de cih kirt. Di 12 Adara 2024 de jî li qada berxwedana ya Girê Amêdiyê di operasyona şoreşkerî ya şehîd Ciwan û Andok de cih kirt. Mîna her carê Canşêr dîsa di eniya herî pêş de bû û mîna hevalê serxwebûn û înisiyatîfa xwe di kêliya herî giran ya çalakiya Girê Amêdiyê de çalakiya fedayî pêkanî. Gerila Canşêr hîna di 20 saliya xwe de mohra xwe danî binê gelek serkeftinan û tevlî karwanê Nemirên Kurdistanê bû.
قربان کنکوژیان حزیران هاتن بیرانین دن حزیران 1963 ده هزین باسی لسلیمانی قدقیا درکتنا در و راگهاند و لگرنا چکداری پیکانین و روژه 82 ولاتین کرد کودنا و وان ده ماموسته بازرگان و جوان جهبون جعالی هزین رژیم باسی و هاتن شید گرن 82 ولاتین هاتبون دست سرکرین جی پشره لپارک آزادی سلیمانی با وای که هوانه هاتن شید گرن کومان اسلامه کردستان جی دول سلیمانی جبو سالوگر کنکوژیان نه حزیران 1963 لسرگورا هلوسوان شیرگو بکز یا لکیلکا بیرداریا نه حزیران داخویانی دا لسرناوی کومه زهرا عارف داخویانی خوان تو گود دوی دستلاتاری عراقی جبر کنکوژی ندیجی گیل کرد لباشوری کردستان لیبوری نبخوازه دما اف کنکوژی هاتن کرن دادگه که ناو نتویا کو بکاری به پیشی لسوچ و کنکوژیان بگیره تونه بو ام دخواست دکن کو عراق به اندام دادگه جزایا ناو نتوی و جبو کو کرد باشوری کردستان روبری کنکوژی و قرکرنه نبن پیمانا رومای امضا بکن زهرا عارف گود دوی کنکوژیان حزیران وکه جنوسید به قبول کرن و بر پرسیارین کنکوژی بینه جزا کرن هجمارا دیسدوسو چارمینیا روزنامه خوابونه به مانشیت لدیجی اینکار و قیومان برخودان درکت روزنامه خوابونه و هفته بهتر جیدا پولیتیک قیوم و نقبول کرنا وینا کردم روزنامه د مانشیت دست شانکر گو گلی کرد دیجیتایی کرنا قیوم و دست سرکرنا وینا خواه لقادان چالاکیان داردخن روزنامه بالک شانسر برخودان گلی جوله مرگه و چالاکین وین لکولانان روزنامه دروپلا جند جیدا analiza Ayşe Gökhan Ali Serzman Niviski و هشمندیا بابکسالاری روزنامه جیدا کنجکه نالین آسلان آب سرناوی جن تکوشنا هبون و پاشروژه که لسر وکویه و بالک شانسر تکوشنا جنان آد دیرو کده روزنامه و هفته ده هپیوین ده جیدا پرگاله هلبجارتنا لروجاوا و لسر مجاره به هفسروکا کمیسریا بلند آهل بجارتنان روکن ملا براهیم ره آخوی روکن دست شانکر کو جنان پیشنگیا شوره شکر و ده هلبجارتنان ده جی پیشنگی بکن و هلبجارتن دل جیهان ببه مینا کا بینا همو بیکاتیا Pürtüka Helbestan adema jine hate veşandın. Pürtüka Helbestan ya dema jinan ji aliye Dilan Malatya ve hatiye nivisandın udnava veşanen meyman de hatiye çapkirin. Pürtük sedu heftu şeş u pelin u ji sedu heştu ne Helbestan pek de u alikariya nevayajın hatiye amade kirin. Helbesvan hesten gerila nivisine u dema mruv Helbesten Dilan Malatya dxuyne carna xwe de hündüre romaneke de carna jî de tünelan deme de dibîne. Helbesvan Dilan Malatya dibêje niha dema me ye niha dema jinê ye. Pürtük ve dipazê hezîranê de li festîvala jinê ya Zilan de were bigîhe berdestê xwendevanan. Pürtüka Helbestan ya dema jinê ji navnîşana Pürtükxanê jî dikare were peyda kirin. Xebatên zarokan dewam dikin projeya rojên şanoyê ku tev çand tevgera çandiya jinê Hilala Zerîn û Komîteya Zarokan a Şîlêr bi hev re û par dabûne dest pêkirin dewam dike. Di karê salekê de komên mûzîkê, komên şanoyê, komên govendê, komên fîlman û her wi hatine avakirin. Hatiyar kirin ku her komeke ji zarokan 15 kesin. Komên zarokan jî li bajarên Rimelan û Dêrikê yên Bakur û Şatê Sûriyê li kampa Newrozê gelek çalakî kirin. Li kantonên Şehba, Afrîn, Rimelan û Dêrikê komên şanoyê lîstikên Mîna, Pîre Rovê, Şêr û Mişk, Cûk û Pore, Mişk û Pisîk lîstin. Li min bi çêjî Festîvala Zarokan hate pêkanîn û komên mûzîkê, komên govendê û komên şanoyê hunerê xwe pêşkêş kirin. Li navên de çand û hunerê ya Dîclê jî perwerdeya zarokan dewam dike. Mamosteyên ku perwerde didine zarokan jî Şivan Cizîrê, Şevzan Mahmud û Ekin Ronî diyar kirin ku ew di her devreyê de pêncî zarokên di navbera 9 û 12 salî de perwerde dikin. Cenevre
bi referandûmê sembolên nefretê qedexe kir. Dû li kantona Cinevê ya Swîsrê referandûma li ser qedexekirina sembolên nefretê hate pêkanîn. Hatiyarkirin ku di nava wan sembolan de sembolên naziyan jî hene û di encama referandûmê de wê hemû sembolên nefretê werin rakirin. Qedexeya sembolên nefretê beriya niha di asta federal de bi pêşnûmeya di maha Nîsanê de ji aliyê parlamenterên Swîsrê ve hatibû qedexekirin. Di pêşnûmeyê de bankê desthilatdariyê hate kirin ku ji bo li qadên cemeweriyê sembolên naziyan jî di nav de hemû sembolên nefretê werin qedexekirin û rakirin. Li gorî ajansa Swîsrê Keystone ATS Cinevê di referandûmê doh de bû kantona yekemîn ku qedexekirina sembolên nefretê ji qadan were rakirin. Belê ku dernêja me nûçeyên serê sibê pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.